Bismillahirrahmanirrahim. Hûn ê dengê dawetê dikin. Daweta cergebes. A ku jin û mêr nav hev de nîv tazî û rût. Cilê şêvê jî nebûye ecêbê. Jina xwe, keça xwe, bûka xwe, xwa xwe xemilandiye, xweşik kiriye, rût kiriye. Wan taytê teng, navîgasyon, ku xetê laşê wê hemû dê nîşandan wa etekê kin û bi hemû qiyafetê şevê anîne vê salonê cihê dawetê. Li kîjan dewletê dibê bila bibê ku civînek, mitîngek, Were kirin di elihiyê wê dewletê de. Hinek slogan û gotin û kilam û stranê di elihiyê wê dewletê de. Got werne gotin. Got heqaret li wê dewletê û li qanûna wê, li esker û polîsê wê, li serok û mezinê wê were kirin. Civîneke wilo welew ji du şexsa, du şexs li deverekê lev kom bibin, qîma wê dewletê nayê. Bi eskerê xwe ve, polîsê xwe ve mudaxele dike. Bi gaza bîbera, bîber gazî û bi her hawayî bi jopa Mudaxileyê wê civînê dike ku ji bela bike û pirê wana digirê wata vê ji mehkema û heps û zîndana. Heta hewce kir wê wa bikuje jî. Ya wê bê çawa hûn dewletê tune hesêb dikin? Wek got dewlet tune ye hûn tev digerin hereket dikin. Qîma dewletê ji we re nayê. Dewlet ne di xew de ye. Hûn dewletê nikarin tune hesêb bikin. Lê belê Rabbê kaînatê, Rabbê alemê Allah Celle Celaluhu weke ku tune bê însan li ser erda Allah Teala dixwin û divexwin û hesabê wî nakin, qanûn û nîzama wî pêk nayênin. Wan civînê di elehiyê wî de dikin, bêemrî û îsyaniya wî dikin. Qîma Allah Teala jî nayê. Lê belê ji ber ku navekî Allah Teala Sabûr e, Es-Sabûr, ew ê ku sebra wî zehf e, bêhna wî fereh e, zû bi zû ezab naşiyêne. Ha niha di vî bajarê Amedê de belkî bi sedan a wiha civînê dawetê hene ku zilam û pîrek nav hev de rût û taze. Li gorî Îslamê ew zilamê ku jina xwe bixemlênê, bênê û bireqsênê di va daweta de ji pêr waqa zilama ve û jê re wilo nexim bê, pê re hesiz nebê, pê aciz nabê. Ew zilam deyûz e, deyûz. Bênamûs e. Pêxember aleyhissalatu vesselam bê deyûz naçine cennetê û bêhna cennetê jî nakin û bêhna cennetê qonaxa 500 salî ye. Yanî evana 500 salî dûrî cennetê ne. Heta cezayê xwe nebûrênin naçine cennetê. Gotinekê Kurdayê pêşiyê heye dibê destar nîv aşeka. Ev dawet û reqs û govend û duyîn saloniyê niha jî nîv kerxane ne. Wê çawa di kerxana de zina tê kirin. Di van dawet û reqs û govenda di van duyîn saloniya de zina tê kirin. Ewil zinaya bi çav. Mêzandina bi çav ku zilam pîrekê mêzênê pîrek li zilam mêzênê ew bi xwe zina ye. Û zinaya bi dest ji xwe destê wa milê wa di hev de ye. Û zinaya bi dest. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje, Behra çav di zinayê de heye. Behra dest heye. Behra dev heye. Behra guh heye. Yanî got çavê te li nemahrema mêzin e û zinaya çava. Destê te bigê zilame destê wê pîrekê bigê zilamekî destê wî zilamî bigê pîreke nemahrem ew zinaya bi dest e. Guhê te lê guhdarî bike ew zinaya guha. Devê te pê xeber bidê ew zinaya bi deva. Herî dawî azayê cinsî. Ew jî ya wê qebûl bike yan wê qebûl neke. Yanî ta bila dewlet ji vî miletî re bêje bê ev civîn yasak, ev dawetê bi vî rengî yasak, ka bê ma wê kinan na. Ne di hesabê dewletê dikin. Lê belê hesabê Allah Teala nakin. Ji ber ku Allah Teala bi dest xwe re ezabekî naşênî, ewana jî ji ezabê Allah Teala natirsin. Ya gelî zilama. Dîsa jî ez ê bêjim. Goyek werê mala we mêvandarî, bê ka bila jina te keça te ji min re bireqsin. Ew xwe bixemilênin, xwe nîvtazî bikin bi cilê şevê. Û werine pêşberî min heme wilo 5 deqa bila bireqsin. Tê çi bikî? Tu qebûl nakî. Newlo. Lê pane vaya tu jina xwe nîvtazî dikê keça xwe xweha xwe bûka xwe û tu tênê van dawet û govend û reqsa va duyûn saloniya. Vallahi dawetê kafira jî ne vê ecêbê ne. Li welatê Mislimana dawet ne wilo têne kirin ê kafira jî ne vê ecêbê ye. Belê yanî li ser erda Allah Teala wê bêemrî Allah Teala werê kirin weke ku Allah tune bê wê werê muamele kirin û Allah Teala wê bela û musîbeta ser me de neşênê newlo. Ji Filistînê Xezayê 100,000 însan mir. Sûrî xira bû. Li Iraqê bi milyona însan hatine kuştin, hatine qetilkirin bi destê Amerîka û Îsraîl û xulamokê wa yê NATO'yê. Yanî ev xweşî wê ji me re jî mênin û ev keyf û zewqa ha heta nîvê şevê. Ji xwe va kilam û stranê fehş û çepel got bêjin û zilam û pîrek nîvtazî di nav hev de. Yanî ev keyf û zewqa halo bi heramî wê ji wa re mênê, wê ji me re mênê. Wê bela bi serê wa de jî werê û yê ku ji wa re hesandî wê bi serê wa de jî werê. A yê ku niha ne li vê dawetê ye. Lê belê dilê wî bi ser de ye. Jê ne adiz e ew jî şirîkê gunhê vana ye. Lê ê ku adiz bê bi qelbê xwe nefret kiribê înşallah ji vî gunhî î dûr e. Mezene yeke dinê. Ha niha di vî bajarî de mezene hema ha niha li pêşberî min li hawîrdorê min belkî 15 20 apartman hene. Her apartmanekê 40 50 daîre di wa de ye. Yani her apartmanekê weke bê gundek e. Ha niha dengê vê dawetê vê dahol û zirnê diçê yani bi hezara însana. Heta 12 yekê şevê Yê ware hesis bikin nahênin razin. Mesela li vê dehmê li dehmeke dî yeke dî jî saloneke dî jî dawetê heye. Tek kes ji vê re nabêje yaw mane heta derengê şevê bi vî dengê bilind û nahêlin ev zarok ev millet bikeve xew de. Heger go Muslimana civînek kiribana Quran xwendibana waaz û nesîhet kiribana vî milletî gotibana ya hûn me re hesiz dikin ev çi waaz in ev çi Quran e ev çi mevlûd e ev çi îslamiyet e îslamiyeta ku xelkê re hesiz bike wê wilo gotibana lê niha ji va dawetê xwe re heramî li devera henê û re hesizbûna wê li devera ha ji xwe kes behsa wê nake tiştekî. Dîsa jî ez em ê bêjin. Ev zilamê ku jinê xwe anîne va daweta. Ewana deyûz in, bênamûs in. Li gorî Îslamê em diştexilin. Deyûz ew ê ku xîreta wî li ser namûsa wî tune, pê re hesiz nabe. Em ê dîsa dubare bikin. Aş destar nîv aş e. Evan dawet û reqs û govend û duyîn salonî jî nîv kerxane ne. Dixwazê qebûl bikin, dixwazê qebûl nekin. Isyanî û bêemriya Allah Teala di vana de tê kirin. Weke Allah tune tê hesêb kirin. Em tobe bikin, em vegerin. Hê ku Allah Teala bela ser me de neşandine.